بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. گەلی تەماشەڤانێ هێژا، مە دەرسا بورî me behsa غایەت هەدەف ji قسەتê enbiya a kir. Îro bi izna Xweda subhanahu wa teala em ê dest bi qisatê wa bikin. Îro me behsa Hezretî İbrahîm aleyhisselam bikin. Li gundkî yekî zilamek heye pûta çê dike, senema çê dike, heykela çê dike. Him îbadetê jêr dike, him jî difiroşe. Difiroşe wî gundî tevî. Ev gund tev meşgûlê ma pûtan va senema ne îbadetê jêr dikin. Ev zilamê got pûta çê dike, Xweda subhanahu wa teala kurikekî didê yê dê biaqil, zane, fikra wî dûrî fikra gundiya tevayê. Ev lawkê zaney got em behsa wî dikin, ev ê biaqil Hezretî İbrahîm aleyhisselam, bavê enbiya a tevayê. Ji bavê xwe Azir dibêjim, ji gundiya tevar dibêjim. Dibê ez tişkî şaş mamim. Hûn tev îbadeta va pûta dikin, ya va senema dikin. Gelo hûn karin ji mir bêjin bê ev senemana fayda kê digînin we? Dibê na. Dibê ev senema karin zererekê bigînin we? Dibê na. Dibê ev senemana bi wer tên got hûn herin cîkî? Dibê na. Dibê ev senemana wextê got hûn bi war diştexilin, ew jî bi wer diştexilin? Dibê na. Dibê ev senemana dengê we dikin? Dibê na. Hetanî ji war dê dibê got eger ev senem heger ji xurma be û mişk bê wî bixwe kare mudafaata xwe bike? Dibê na. Dibê piştî got hev qasî aciz e. Hev qasî nikare mudafaata xwe jî bike, ne ya wetenî, ya xwe jî nikare bike. Ev hûn çima ji war îbadet û taetê dikin? Hûn karin ji me re bêjin bê çima hûn taet û îbadetê ji vî senemî dikin, ji vî heykelê got we bi destê xwe çêkiriye. Heyê got ji depa çêkiribin, heyê got ji kevra çêkiribin, heyê got ji xurma çêkiribin. Ji bo çi hûn taet û îbadetê jêr dikin? Cewaba wa çi ye? Dibê me wilo bav û kalê xwe dîtin. Me wilo bav û kalê xwe dîtin. Ha em karin ibretkê ji vê derxînin. Wextê dibê me wilo bav û kalê xwe dîtin, ev delîlê ser teqlîda koratî, teqlîd el a'ma em dibêjin. Yani hevdû teqlîd dikin, bê got zanibin bê çi ye. Gerek insan va a'dayê got Xweda, va hewasê got Xweda, va perçê got Xweda dan nêdê. Çav, beyin, mejî, aqil, guh, dev istimal neke illa di razîbûna Xweda de. Çimkî wê siba Xweda subhanahu wa teala pirsa va jê bike. İnne sem'a vel basara vel fuade kullu ulaika kana anhu mes'ula. Yani wê insan bê pirskirin. Çima te îbadeta vî senemî dikir? Gibê ez nizanim Xweda wê min aqil dabû te. Min fehm dabû te, min mêjî dabû te, min çav dabû te, min guh dabû te, min dev dabû te, te çima nedipirsî? Gerek insan teqlîda a'ma neke. Ji ber vê Xweda subhanahu wa teala dibê wela teqfu ne dû tişkî. Ne dû tişkî got ilmê te pê tune ye. İqtifa el eser ne dû tişkî got ilmê te pê tune ye. Wela teqfu ma leyse leke bihi ilmun. Ew tiştê got ilmê te pê tune, xebera te pê tune ne dû. Ancak tu bipirsê, tu zanibe got heqê ya batil e, ew ê wextê dikare bididû ya tu nikaribe bididû. Xweda subhanahu wa teala me bike we me we ji wa kesê got didin dû riya heqiyê û riya batil terk dikin. İnşallah bi izna Xweda subhanahu wa teala di xelekê gobên em ê behs bikin bê Hezretî İbrahîm giha çi qonaxê bi miletê xwe re çawa ew îqna kirin, çawa hişt got dev ji vê mesela îbadeta pûta û heykela û senema berdin. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh.